Silav, rojbaşê varbaş, hevanno hêvîdarım hûn başin. Îro jî em ê mijarên nêzê, mijarên doh bi were guftûgû bikin. Mijarê me wê bi zêde neguherin, heta ku rojeva Tirkiye neguhere, heta ku rojeva Kurd û Kurdistanê neguhere, rojeva rojata navîn neguhere, em ê jî di nava vê meselê de bin, mijarê me wê eynî bin. Çi ye? Çil benda rojlata navîn e. Sînor wê çawa biguherin. Qedera vî milletê mağdûr ê Kurd wê çawa be. Dewleta Tirk çawa nêzîkî Kurdan dibe. Niha piştî ku Donald Trump hat hilbijartin cara duyem bû serokê Amerîkayê. Em dinêrin di televizyonê Tirkan de şîrovege, rojnamege tenê tiştekî nîqaş dikin. Amerîka kengê hêzên xwe ji Sûriyê vedikişîne. Bifikirin. Hemî eynî pirsê jî hevû dikin. Gelo Trump hat ser di silatariyê wê askerê xwe ji Sûriyê vekişîne. Askerê xwe vekişîne hûn ê çi bikin? Hûn benda çi ne? Îro mîvanê me rojnamevan Ehmed Pelda ye. Em ê pêre behsa Rojava Tirkiye bikin, helwesta Dewlet Bahçelî, Tayyip Erdogan ha bi serokê Yekîtiya Ewropayê re de civînan de ye. Lavê wan dike, rîca dike, ya dibêje me hemî tiştê xwe aniye cî, me demokrasiya xwe pêk aniye, şert û şurtê me temam in, tu tiştekî me kêm nine. Ez fehm nakim hûn çima me nagirin nava Yekîtiya Ewropayê? Van pirsan dike, tabii em ê bêhêlin ji şîrovê were. Tayyip Erdogan iddia dike ku li Tirkiye her tişt güllük gülistanlık e, her tişt süper e. Devletên Ewropayê ji ber ku Hristiyanin Tirkiye nagirin nava xwe. Hevan ez pêşî xêratin li mêvanê xwe bikim, paşî çendûçe hene ji we re pêşkêş dikim. Em bi vî şiklî derbasî rojeva xwe dibin. Ez ji we re spas dikim, du eleqeyekî süper baş hebû. Ev tiştekî baş e. Ez aynı wisa ji we dixwazim, ji we rîca dikim tim werin, niha hevalê me TikTokî jî tên, hevalê me Facebookî jî tên, Twitterê jî tên. Ez min tam parve nekiriye, ez ê parvekim piştî ku ez mêvanê xwe bigirim. Ehmed Pelda merheba bixêratî. Merhaba, dem baş çanî başî. Dengê min jî tune, ê te jî tune. Wa, em dikarin dengê Tamam. xwezê de Dengê te hat. hatê baş e. Tu çawanî, tu başî, tenduristiya te, seheta te? Baş e, dixebitin, diçin tenê tu wextekî me vala derbas nabe. Ez te pir baş dibînim, telser xwe dibînim, yapışıklî dibînim. Süper. Spas. Mala tava. Em hêvî dikin pêşa roja welatê me jî bibe wekê te. Wisa bixwe bawer. Ez hêvîdar ê baştir be. Ez baş zanim ê baştir be, ciwanê Kurdistanê serxwe ê tiştê gelekî hêja bikin û ya baweriyam temam e, yani hiç problem tune. Evan û Ehmed Pelda bixwe ekonomîst e. Yani hemî xebatên xwe, pirtûkên xwe, berhemên xwe li ser ekonomiyê çêkiriye. Pirtûkê wê bi îngilîzî jî hene. İngilîzî pir xweş dizane. Hem dinivîsîne hem dixwîne û hakim ê îngilîziyê jî. Ehmed wekî din zimanê te yê Ewropî kîjanin Almanî zanî bawer dikim. Belê, ê Kurdî Tirkiye ev qas ji bes ez bawerim. Na nebese, nebese. Ama niha teknolojî pêş ketiye. Hakikaten doh min maqaleyekî xwe bi Kurdî nivîsî bû, min xwest ez bi hevalekî bidim xwendin. Min li Googleê xist wergera wî mükemel bû. Google niha wergera Kurdî û Tirkî pir xweş çê dike. Lê tiştek ku ez hez nakim, ev axaftina me ya şeffaf nikare wergerîne zimanên biyanî. Mesela min dixwest divê YouTube'a me de nivîsa binî bi İngilîzî, Fransî yan jî bi Tirkî be yan jî bi Erebî be. Lê hê negîştê wî astî ku bikare bi axaftina me wergerîne. Ama axaftinên biyanî werdigerîne Kurdî. Ew xweş e. Ez binî de Kurdî dikarim bixwînim. Di binê axaftinên xelkê de Kurdî pir xweş tê xwendin. Ama axaftinê me nikare wergerîne û problem e. Ev yek kêmasiya me ye. Wisa bibêjim. Ji ber ku kêmasiya ziman nîne. Zimanê Kurdî ve hêreva serkeftiye ve bibêjim. Lê kêmasiya me ye sazî û dezgeh gereka vê re eleqedar bibin û ser vêya bixebitin. Dîsa em bêjin Googleê ra, em bêjin dîsa jîriya çêkiriya ji zekiya çêkiriya ji aqilê çêkiriyê de her kesek tiştekî dibêje heşê çêkirî. Yani kesek gereka wêya di wê çarçevê de wan saziyan re ji eleqedar be, têkildar bibe.
ev ji meseleyeke lobiye ye wisa bêjim yani Google gavak tiştek çê dike tu xwe xwe jî pêşniyar bikî konsepta xwe awana qebûl dikin gorî vêya jî di nav zimanan da cî dine ama te tiştek nekir be wê wextê ew jî êdî dihêlin rûtîna xwe yan ji karmendê wê derê xebatkarê wê derê ê beşa Kurdî re qederin hinekî girêdayî performansa wan e evaya bi rastî yani niha êdî sazî û dezgehê Kurdan jî henin yani ne tenê vê derê mesele ew nîne yani herêmeke ji partiyek nîne gelek deverê Kurdistanê bi taybetî kurmancî soranî tê axaftin terminolojiya vê jî êdî gihîştiye astekî dikarin veya bikin yani aktif bikarbînin ama mixabin vê hêrê gelek tişt me ihmal kirine di cîhanê da em gelekî çawa bêjim tenê meseleyê çavê polîtîk dinêrin çavê rojane lê dinêrin ama eger em nekî hewcedariyê civata xwe din ber çava yani bi çavekî sosyolojik çavekî filozofik çavekî aborî em lê binêrin karûbarê me gelê me geleke gereke gelek tişte em bikin û ji bo vê jî gelek sazî rêxistin dezgeh bêne avakirin û hemû Kurdistanê dibêjim yani kî derdibe bila bibe yani Bakur, Başûr, Rojava hemû deverên cîhanê de asta cîhanê de gorî sazî û dezgehên global gereka sazî û dezgehê Kurdan jî hebin bo vê jî hiç astengî tunene berava ji wê derfetin imkanenin ama ji ber ku me bikar neaniye dest navtiye vê meseleyê mixabin hemûsa kuluk kotmaya wisa bêjim Wê pêşkeve em di wê baweriyê de ne milletê me li her derê cîhanê dikare xwedî wî imkaniye ku li me temaşe bike ew ê pêşkeve. Mamoste Ehmed tu dixwazî ez çend nûçe pêşkeş bikim û tu jî godarî ez kêfxweş dibim em dikarin bi hev re analîz bikin elbet hin nûçe hene pêdivî bi analîzê tune ye ama tiştek ku ez merex dikim şîroveyete ev rojeva germiya li Tirkiye niha li ser ocaqê çi dikele min wekê manşeta vêtiye hefteya pêş me tê gotin wê tiştên gelekî giring çê bibin dibêjin millet gerek amade be wê tiştê ecayîb çê bibin çi ye di rojeva Tirkiye de tiştê ku mirovan matmayî bihêle gelo çi ye çi dikare bibe gelo mümkün e ku Rêzdar Öcalan derkeve derve axaftinekî bike ji civakên li Tirkiye re Kurdan re rojata navîn re gelo mümkün e belkî vîdeoya wî were temaşe kirin ew jî tê axaftin em binêrin ew jî em ê şîrovekin û wextê tiştekî wisa bibe helbest xandî lê wê çabe hevan no ez tiştekî ji we rica dikim binêrin Besê Hozat hevseroka kecekî ye yani rayadara herî bilind a tevgera Kurd e doh daxuyaniyekî pir balkêş de bû helbesta partiya wan rêxistina wan wê çawa be li hemberê vê pêvajiyê ji bo Rêzdar Öcalan ew ê bikevin nava helbeste hereketekî çawa eger bangekî were ji İmraliyê min vîdeoyekî amade kiriye bi qasî 9 deqeye eger hûn bikaribin piştî vê bernamê biçin temaşe bikin û gotinê wî godar bikin ez pir kêfxweş dibim çünkü sibê du sibê wextê ku helwestekî birova jî were nîşandan qet nebedî haya mirovan jê çê dibe ne wisa niha dadgeha Urmiyê bi hinceta ku wan ji İsraîlê sîxurî kiriye ceza îdamê li sê Kurdan birî İdris Elî Azad Sucayî yên xelkê gundê Dûle Germ ê bajarê Serdeştê ne Resul Ehmed Mihemed jî ji bajarê Silêmaniyê ji aliyê dadgeha Urmiyê ve bi îdamê hatin cezakirin rêxistina mafê mirovan ya Kurdistanê ragihand ku ev her sê kes hezîrana 2023 ji aliyê hêzên ewlehiyê yên Serdeştê ve hatine deste serkirin îşkenceyên fîzîkî derûnî rohî li wan hatiye kirin ew sê girtî di qonaxa lêkolînê ya dozgeriyê de ji mafê hebûna parêzerekî jî bê parman e yani dema parastina xwekirine awqat li cem wan tune bîye niha ceza îdamê li hatiye birîn êdî tabî dewleta Îranê wan sûcdar dike ji sîxuriya İsraîlê ji qas rastî em nizanin Tayyip Erdoğan li Avrupayê li Macaristanê Serokkomarê Tirkiye û her wiha Seroka Komîsyona Yeketî Avrupayê Ursula von der Leyen li hev civiyan civên li Budapeşta paytexta Macaristanê hatiye kirin tekiliyên Tirkiye Yeketî Avrupayê her wiha şara İsraîl û Filîstînê jî hatine guftûgû kirin Recep Tayyip Erdoğan di derheqê PKK de jî ji welatên Ewropayê xwestiye zexta xwe ya li ser saziyên Kurdan zexta xwe ya li ser komeleyên PKK zêdetir bike
دمجرا پیواژویا تevlîbûna Tirkiye nava yeketî Ewropayê de jî Tayyip Erdoğan got ew fehm nakin çima ew nikarin bibin endama yeketî Ewropayê. Halbuki Tirkiye welatekî hevkar e. Mesela NATO'ya dike û mijarên din de jî askerî de jî yani hevkar e, şirîk e, aramî heye, ewlehî heye, hem jî garantiya ewlehî aramiya yeketiya Ewropayê dibêje. Pir komîk. Belkî ji rast dibêje em nabînin. Wisa bazariya welatê xwe kir. Tevlîbûna Tirkiye ji bo hewldanê qada parastina yeketî Ewropayê ya ji bo aştî û ewlehiyê Ewropayê giring e. Yani dibêje em weke Tirkiye dikarin we biparêzin. Yani em ê piştgirî nedin Daişê û em ê nizam çi bikin em we diparêzin. Ha di mesela koçberan de rast e Tirkiye welatên Ewropayê diparêze ama ji bilî vê tu tiştekî biparêze tune. Benjamin Lutkeya civata siyasî Ewropayê li Macaristanê dest pê kir zêdetirî çil serokên welatê yeketî Ewropayê serokên welatên din ên Ewropayê beşdar bûn wekî nûnerê Tirkiye jî Recep Tayyip Erdoğan li wê derê amade ye li gorî xwe hevdîtina pêktîne. Dem Partî çi dibêje em li wê jî binerin paşê ez vedigerim ji mîvanê xwe Ahmet Pelda berdevka Dem Partî Ayşegül Doğan got bangê Öcalan têkirin lê belê tecîd dewam dike hûn tecîdê ranekin şertên di peyama birêz Abdullah Öcalan de nayîne bi cîhanê. Ayşegül Doğanê bi bîranî ku desthilatê ji sala 2016 ve qet dev ji polîtîkaya qayyûman bernedaye axaftina xwe wiha domand berêya qayyûman hûn ji Kurdan re dibêjin hûn nikarin hilbijêrin hûn nikarin werin hilbijartin jî hûn bibin parlamenter jî em ê we bigirin bixin hepsê eger hûn bibin serokê şaredariyan jî em ê memuran tayinê cî we bikin. Xelkê me Bakurê Kurdistanê li gelek bajaran radibe ser xwe qayyûman şermezar dike lê belê polîs li gelek deveran êrişî xelkê me dike xelkê bi îşkence lêdanê desteser dike hûn hem gesp dikin hem jî îşkence li wan mirovan dikin hûn bang li Öcalan dikin lê belê tecîd dewam dike ev nakokî ye hûn tecîdê ranekin şertên di peyama birêz Abdullah Öcalan de nayîne bi cîhanîn Recep Tayyip Erdoğan gelek caran da axaftina xwe de têgeha birayê min ê Kurd bikaraniye lê belê Kurdên Esenyurtê yên Elhê Mêrdînê Xelfetiyê çima weke birayê xwe nabîne çima destkeftî wan desteser dike dibêje Dem Partî. Baş e Ahmet Pelda ka em niha vegerin rojeva Tirkiye li Tirkiye çi diqewime? Hikûmeta Tirkiye li pê çi ye ji Kurdan çi hêvî dike? Belê. Ya hikûmeta Tirkiye yani bawek stratejik bingehîn veya difikire dibêjin bila Kurd tunebin û qara kurdayetê xwe nekin zimanê xwe bîr bikin heşê xwe bîr bikin razênê wexta heşyar bibin xwe Tirk bihesibînin êdî xwe Tirkiyetê pîroz bikin bi vê avayî meseleyê dinêrin ji ber ku çima vê avayî meseleyê dinêrin ev ne meseleyeke tenê îro ye ev zihniyet bi sedan salan pêk hatiye em bêjin ji dema evê Kemalîstan heyên roja îroyîn bi vê avayî dewam kirine gelek hêzan evan ne zaman yani ji bo Tirkiye yani pirsgirêka meseleya Kurd erê vê gavê Bahçeli tiştan dibêje Erdoğan tiştan dibêje her yekî wextekî tişt gotin yani ya herî zêde Özal got ku ez federalizmê dixwazim bila Kurd bênê em hev dibînin û Kurd gavên herî ciddî jî Özal avêtin yani gavek em binêrin kesê herî ciddî ew bû û çawa kir Özal em bêjin raydarê xwe jî şandin birêz Öcalan em bêjin daxuyanî da vê avayî ew meselê jî hate proveke kirin û jiyana xwe ji dest da hate kuştin em dikarin wisa bêjin piştî we Demirel dîsa berî wî Demirel dîsa got em realîteya Kurdan nas dikin Ecevit bi awayekî şermokeyî got Mesut Yılmaz got her yekî gorî xwe Erdoğan 2006 da bi awayekî fermî got eger pirsgirêkek Kurda hebe ji bo mexdûriyeta Kurda hebe mexdûriyeta min ez ê lê xwedî derkevim evaya ya herî ciddî bû wisa bibêjim wê wextê samîmî bû Bahçeli niha daxive berê digot Kürt kökenlî niha dibêje Kurd rast evaya gaveke mezin e ji bo terminolojiya MHP vê tenê vê hêlê ez vê giringiyê didimê Kurdan êdî qebûl dike yani nehwce statûyeke dinê navekî din lê bikin ama
Ama Türkbunji Ahmet Pelda Türkbunji veke nasnameyeki serdest bine Kürt perçeyeki Türkan edibêje. Berê. Xwe êdî vir pê pirsgirêk dest pê dikin. Yani tamam ve Kurd kabul kirin. Statüya Kurdayê çawabe, pozisyona Kurdayê çawabe. Vê hêvê dewleta Türk devlet dibêjin û civata Türk ne amade ne. Yani civata rêzê nabêje. Mesela Rewşenbîriya Türkiye yani mesela Türkiye ev vizyon tune ya Kürt û Türk bi hev ra ya ji hev cuda Xudanê vê devletê bin bi hevpar ev zîniyet serê wan de tune yani em bêjin Kurdê herî nêzîkî Tirkiye herî nêzîkî Kurda jî hêv vê tahayyülê veya tahayyül nake. Yekî Kurd em bêjin du Kurd nav xwe de wexta Kurdî biaxivin Tirkek wê ya fehm neke ama pê neyêşe. Ev ne mümkün e. Anha ez rê de dahatim em bêjin xwe nav xwe de em hevalekî Kurdî daxivin, Tirkî daxivin Eydir Rusî daxivin, nekîdin Erebî daxivin, evdin Almanî daxivin, herkes ziman kesek nayişe ama Türkiye yekî gava Kurdî biaxive di otobêzekî de yan jî trênekî de Erebî biaxive, tiştekî din biaxive, Tirk pê değişin. Problemeke mezin e. Ama ev Kurdan jî 20 milyon, kemtir 20 milyon ile Türkiye. Yani mesela herî nêzî Kurda bile yani heyanî naha Tirkek yani istisnayek ez zanim ez bêjim werger dikir ev ji girtîgehê hîn bû Kurdek rewşenbîrekî Tirkekî yani Kurdî hîn nebiye ji bo helbestekî hîn nebiye belki hewcenî dibêje ez hemû ji Kurda Tirkî jî fehm dikim falan ama na gereka Kurdî hîn ji ber ku Kurdî hîn yê edebiyata Kurdî fehm bikira yê rihê Kurdî fehm bikira yê coğrafya Kurdî fehm bikira coğrafya û civat bi hev re çawanin û dîrokeke çawa hatine jiyaneke çawa wê derê zîl daye gevîrî ye û mezin biye yê ew fehm bikira ev di wî zimanî de veşariye mesela em bêjin hêla Kurdan va yani kesekî keda xwe kiryarê xwe insanekî pîroz e İsmail Beşikçi Kurdî nizane û wekî ku Kurdî nizane derbarê terminolojiya û hişmendiya Kurdî de jî hê tişt kêmasî wê gelek e gelek e Evana rojê bê em ê bawekî zanistî gelek man mesela analiz ya rast bêjî Ahmet Pelda niha mantıqa civaka Tirkiye gelekî pê hatiye lîstin ya televizyonê Tirka de em temaşe dikin ew profesör doktorê wan wê rojê yek derketibû bang dikir digot HDP hedê xwe nizane ev çawa heq xwestine heq di destê me de ye em bidin nedin divê em qirar bidin bila mademkî heqê xwe dixwazin bila bi başî werin bixwazin bernîgê me yani çoktin heqê xwe bixwazin maye ser me em ê bidin nedin divê bi şiddetê hev dewleta me ra şerkîde dibê me heq nedaye dibê hûn kînet yani mesela ji xwe napirse yani vana çawa însanin mesela ji xwe napirsin heqî vî milletê di destê me de çi digere me çima dest daye ser heqê wan ê netewî wana ji xwe napirsin yani çima em xwe serdest dibînin na problem mantıqek heye rastî nabînin ji ber vê li Tirkiye şoreş lazim e şoreşekî civakî şoreşekî perwerdeyî lazim e hemî pirtûkên dîrokê divê ji nû ve werin nivîsandin mademkî eger ev civak li hev tê dibê were nivîsandin ku ev dewlet ne a Tirkan e yani Türkiye Türklerindir mantığı divê temamî ji holê rabe xwezî li wî êş xwe re dibêje ez Tirkim ev sloganên bi temamî li ser nijadperestî ava bûne hemî dibê ji holê werin rakirin û sîstemekî pir cuda were yani ev e divê were nîqaşkirin belkî li Tirkiye problema mezin niha yani Kurd jî Tirk jî ve yani li wê ser ve erdnigarî dibêjin devletê çi bide Kurd çi dixwazin devletê çi bide ya tiştekî daxwazinê kirinî firotanê nîne danûstendinê nîne ez ji wek mirovek çi heqê min hebin yani heq jî nîne yani ez heme û hemû hebûnên xwe jî ez gereka veya pêşkêş bikim yani derxim pêş hebûna xwe nîşan bidim ev zimanê min e çanda min e fîzîka min e coğrafya min e erdê min e rihiyeta min e edebiyata min e psikolojiya min e filozofiya min e karsaziya min e
همو چه بگر که از بین نشان بدن yani evay alakaya devlet bide tişteki bide bederi tünne devleti bide ne de Kürtçi em bixazın ne xazın jber ve gelek mesela gelek tenkirin mesela na edip bir mesela Kürdi zamanı Kürdi ya zaman jî xateriye ki mesela çima devlet bide yani çi dibistana ki bebike na eğer em civateke jîr biyana cihat biyana xurt biyana من نکار من ندیشت اب زمانی موسا بکوه دست inisiyatif devleti. Yekşi tiştekiden ez bederici mekurda menek daha ziyadettin rakhna bakım yani em heneki devletici rayadari devletici em de xapinin yani vek civaki çava gavak em Türkiye dağıvın ama ra her tişti Türkiye em bejin naqaştıkın evjde bejin tamam Kürtçi bana jid xazın her tişti falan hevzanın Kürtçi Türk'ün yani usar çünkü devsan askerine gavak tu Türkiye dağıvın تو قاعده وان داخل terminoloji وان بکارتنی رحی وان بکارتنی yani قالب کردی درد کبید که رحی کی ترکی و وقتی اوجی جداتیه کی نابینه گرینگیا بیات به نحسه ها وقتی دبیجنی افچما چند ترور درکتنه ام کردیاتی وش قبول دکن زمان خوشی مدبستانی تایبت شی ارزیش بکنه وانا da her zaman jin bibin yani men ders jibarta televizyon kanal ijme var bekliyorum onu çed khazın onu hadi harika mu karaj dikın içma mesela na bahçeli dibece bura Öcalan bir meclisinde bağ ve o PKK bir teslim ve çıma havca edecek tüne tiştek tüne. Ve bir ihtimal dedi Ahmet Pelda tu ihtimal dedi ku vana hakikaten Rezdar Abdullah Öcalan benim meclisi u bidin axaftin ya devlete Türk devlete ki pragmatiste eğer da xwazi bir G yani tiştek hevi dike beke 24 ساعت da ve derece bine helikopter jî bine pirosbaye jî bike wekî nîşane jî bide paye jî bide dîsem bêjin wekî da xwaziya wana radarên PKK jî qebûl bikin bên teslim bin yê her wana jî helikoptera bine teheran bine törenan çê bike ama piştî wextekî jî bêje tam her mala xwe û em vê zan devleta Türk kîndar e û peyra jî piştî demekî jî yedisa vegere de ku dolabı xwe aynı jiyana wan rajiye jiyana wan bir roje nivîskareki AKP'yi Heval Ahmed nivîskareki AKP'yi digot hemî Kurdên li meclisê mirovên Abdullah Öcalan'ın berdevkî wî ne li ser navî wî de axifin heta ku em berdevkî wan bidin axaftin em bi berdevkî wan re muhattab bibin ya rast ew e ku em dîrek xwediyê meselê Abdullah Öcalan ra nîqaş bikin baştir e ji bo vê jî divê ala acele em Abdullah Öcalan ji İmraliyê derxin em bibin em hilbijartinekî awerte çê bikin bila wekê wekîl were hilbijartin bila dem partî jî wî wekê serokî lan bike û bila were meclisê muhatabekî siyasî ye wê demê rêyê qanûnî jî vedibin dewlet pir bi rehetî dikare serokê partiyekî siyasî re bide bistîne meselê çareser bike pêşniyazekî wisa hebû bana hemî ji nivîskarên AKP'yî tên pir acêb e mervekî gêj e mervekî gêj xwereşaya mervekî derewa dike mervekî ne samîmî ye yani em ez jî dikarim vêya bêjim yani vê gavê tamam konseptekane dest pê xwe dibêje meseleyekî şîrîn bikin dilgerm bikin bixin rojava civatê gorî wê çê bibin tiştê saçma sapan dibêje yani mesele naha vê derê Öcalan hewceyê ew nîne ew ya lîderek yani rêberek hewceyê meclisa nizam mevkiya maqama pozisyona nîne hî wî mantıqî difikirin yani mesela gotina Bahçeli em derxinin bila vê derê nizam azad bibe bo wê jî em bêjin hevalê xwe bira wana bîne teslim bike ya ev çi mantıqî biçûk e biz genç sale zaten girtîgehê de heyalî navî insanî ber xudaye ev ka pirtûk nivîsanine kar xebat kiriye nizam çi kiriye ça kiriye îro bêvaye vêya bike yani niha tamam ez vêya bêjim dibe devletinekî em bêjin civata xwe hazir dike pozisyona ava dike merivin tiştan dikare fehm bike ama ev vêya jî nîşan de zihniyeta wan nêzîktayîna wan ev plansaziya wana bide çi qasî zayîf e lawaz e bêkêr e xetere ye yani niha bi rastî samîmî nînin her tiştî diweşin her tiştî wan diweşe aliyek vêya dibêjin aliyekê em bêjin ew ka rojava niha bombebaran kirin aliyekî jî amadekariya operasyonê dikin yani mesela ev plan heye yani bu aştiye me her tişkit me gobra Öcalan bir meclise bağ ve me gobra PKK devci silah haberde emir riyona ve bikin ne hatın idi meddes şerkir henekî ev xeterece ve rej dikarin ve bikin ve ej ve dikin yani
Hem wî alî hem wî alî her dijî dixwazin de bixin destê xwe. Dîsa em bêjin ji bo dengan hinekî meseleyên nav xwe Erdogan çabe serok êdî serokê devletê yê bê hilbijartin. Niha Putin ev pozisyon dest xistiye. Dixwazin çêkî wisa bike. Kanunê biguherîn nizam çi hinekî ji bo vêya Kurda bawayekî rojane ji bo berjewendiyê xwe lê dinerin. Bawayekî taktikî lê dinerin. Eger ev devlet samîmî be ji bo çareseriya meseleyê wê wextê devletê konsepteke cudatir hazır bike. Ê biçe Birêz Öcalan ya televizyon, medya, civat falan ev ne mühim e. Ev yara bawayekî müzakere bi mantıqê müzakereyê biaxive. Ê bêjin werin ev mesela Kurda çiye em ê vêya çawa çareser bikin. Hûn jî berpirsiyarî hevdin ser pişta xwe em jî gavake em vê derbarê vê meselê de em hev bikin û wextê em ê raya gel jî projeya xwe pêşkeş bikin bo pêvajoyekê em ê vêya bidin qebûlkirin hîn bikin. Ama tiştekî hatune ne kanuna bingehîn wê hêlêva gavan davêjin. Ne em bêjin ji bo pirsgirêkê çareser bikin projeyê dewleta Tirkiye çi ye? Bahçeli dibêje me asimilasyon rakir. Peki çawa te rakiriye? Hemû lê binêre niha şaredariye dest ser dikin. Hemû ewlehî polîs dest danin, leşker dest danin, dibistan dest danin, medya dest danin. Medya Kurda çend sal berî ve operasyon kirin ew televizyonê Kurdî hebûn, ew sazî dezgehê Kurda hebûn, komeleyê wan hebûn ve hemû girtin. Tenê şaredarî em hewzan nema na gelê tişt. Hemû em bi çalakî xebat kirtin, insan sürgûn bûn, hinekî wan girtîne. Mesele tenê asimilasyon nîne. Devcûya berdin. Niha problema Kurda hiç tiştekî nîne. Devlet eger samîmî be, yani Kurd jî gereka veya meseleye yekemîn ya bingehîn ewlehiya Kurdan e. Yani şaredarî êmenînin çi? Birêz Öcalan bê meclisê biaxive neaxive çi? Garantiya ve heye devleta Tirkiye pişta dîsa wana xerab neke. Ha bo ya gava yekemîn ewlehiye çi ye? Gereka PKK dev jî silaha bernede. PKK bê ewlehiya Kurdistanê biparêze. Veya müzakere bikin. Yani îro şaredarî ewlehiya şaredarî ê destê Kurdan da be ew polîsê Tirk gereka derkevin. Ew polîsê Türk ji ew ê derkevin yani Kurdistanê derkevin hatine tayin kirin herin welata xwe. Ha yekî Amedî, yekî Wanî, yekî Azeriye, yekî em bêjin wê derê Erebe, yekî Bitlisê, Siirtê yani merivê wê însanê wê herêmê û ya polîsê wê de sersera ser çava amenna. Ama yekî İzmir'e, yekî Edenê hatiye wê derê wî bajarê hüküm dike. Kurda lêdanê Kurda dike, işkenceyê Kurdan dike. O doza Kurdayetî serdestî dike. Ev nabe. Ji bo veya PKK ye PKK re bêje tamam. Devcû şerber de ama tê bî hevalbendê vê derê parastina vê derê. Herêmê xwe biparêzî, bajarê xwe parêzî û leşkeriya Tirkiye tu jî hevkarî leşkeriya Tirkiyeyî. Îro eger Rojavayê Kurdistanê ev hêza veya nîmbiya Beşar Esed qebûl dikirin, nasama nezde navê Kurda qebûl nedikirin. Yani tu dijî hêza asayişê ya heremekî gere ji ciwanên wê herêmê were hilbijartin. Yani evet. Gerek şaredarî anha derce berdin. Avrupa'yı jî Almanya'yı Sviçre'yi her kantonek, her bajarek evliya ya girêda şaredarî ve sistema herêma xwe halê xwe zanin. û leşkerî jî dûrî nav bajaran, dûrî ew e tenê ji bo parastina dervê werê te. Kanûna bingehîn dibêjin biguherînin. Biçin meclisê biaxivin. Meclis qabûl bike. Ev hemû derewin. Tiştek van nabe. Türkiye devleta darbeyene her 10 salan caran darbeye dike. Ab bêjin em bêjin hemû qebûl kirin. Peyman jî çêkirin. Birêz Öcalan jî derket. PKK jî hatî. Hemû em bêjin êdî ev derket. Zindan jî velabûn. Em jî çûn. Piştî 6 mehat derînyer hêzekî dîsa derbe çêkir dîsa çû. Leşkere derbe çêkir dîsa çû. Medîtiya va minekî vê henin. Ha bo pêşa wê derbeyê bêgirtin gereka hêzê te ewlehî parastinê wê derê bi cih bibin. Mesele samimiyeta Kurda eger pirsgirêka Kurd yê bê çareserkirin ev e. Divê çarçevê eger pirsên we ji Ehmed Pelda hebin mijarê ku hûn bixwazin em vê derê berfirehînî xweş bikin di peyamê xwe de pêşî pirs binivîsînin 2 noxte paşê pirsa xwe binivîsînin ku em vê derê bikaribin pirsa we bînin ser ekranê û em nîqaş bikin. Baş e ji kerema xwe re wisa tevgerin. Ji ber ku peyamê we em nizanim kîjan pirs e û kîjan peyam e bi vî şeklê. Hefteya pêş me tulbendî tiştekî çawa biqewime Ehmed Pelda li Tirkiye? Yani em zanin rojev germ e li ser ocağê tiştekî heye dikele
Devlet Bahçeli serna ve devlet edbêje em şûn vegav navêjin. Em ser gotina xwe ji bo me meseleyê bekayê pêşaroja Tirkiyeyê divê Abdullah Öcalan mutlaka were biaxife. Divê mutlaka tevgera Kurd ji çek û silah were xalî kirin. Niha bi qasî ku em dibînin, bi qasî ku em guh didin axaftinên berê yên Abdullah Öcalan pir zêde ne alîgirê bikaranîna çek û silah he. Li Tirkiye eger demokrasî pêşkeve heqê Kurda were dayîn, heqeten jî pêdivî bi çek û silah tune ye. Ji xwe ji gotinên Öcalan diyar dibe, berê, gotinê wê berê. Hê beriya ku were girtin jî tim li dijî rêbazên çekdarî biye. Niha mesele çi ye? Dewleta Tirkiye ne tenê çekberdana PKK, her wiha yê YPG jî dixwaze, QSD jî dixwaze, PJK jî dixwaze. Yani hemî hêzên Kurdistanî, ên Kurd li her çar perçeyên Kurdistanê dixwaze bêçek bike. Problem belkî jî di vê derê de ye. Yani eger dewleta Tirkiye bi vî şeklî dest nede Rojavayê Kurdistanê, statûya Rojavayê Kurdistanê nas bike, ji hêzên wan ê askerî, asayîşê re rêz û hurmet bigire, li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê ez bawer nakim zêde problem derkeve di mesela çekberdanê de. Tu çi dibî fikrî? Bedran mesele çekberdan nîne. Yani gerek ava hiç ne nikaş kirin. Yani ez wê bêjim. Mesela em bêjin derxistina Efyekê jî nîne. Yani erê êgirtîgehê, ê zindanê, ê sürgûn bûne ji wan re ev hewceye lazim e. Yani devleta Türkiye gerek ev siyaseta xwe dev ji vêya berde guherîna siyasetê jî em bêjin hêla qanûnî jî dev ji wan mesela Ez vêya li gotinê te zêde kim ne tenê berdana hemî girtiyên siyasî ên Kurd dibe parastina mafê Kurdan ji çarçoveya sûç were derxistin. Yani damberdan dibe sibê kes neyê girtin ji vê dozê. Mesele jî ew e. Ji xwe ev yek ya duê min gereka berî wê yani ev bê müzakerekirin hebûna PKK ji bo devleta Tirkiye ji garantiyeke. Yani gerek em vêya bidin berçava. Çawa? PKK wan silahan berde wê heremê vala bike wê derê kê tûjî bike. Daişê tûjî bike, İranê tûjî bike, yan jî hêzeke din ji ber ku niha ez vêya bêjim. Mesela em jî cana beraber em bêjin difikirin. İro hebûna sebebê hebûna PKK çi ye? Meseleya Kurda ye. Tu meseleya Kurda çareser nekî wê wextê PKK biçe PKK din bê. Berê jî mesela em bêjin berî vêya salê 2000 nîvê PKK'yê dev ji çeka berdan hatin Başûrê Kurdistanê. Devletê dikaribû em bêjin wê hêlê em bêjin rêyek ve bikira ve nekir. Ama çi bû yani niha ev PKK jî em bêjin dev ji çek û silaha berde. Wê derê Daişî jî tûjî dikin, İranî jî em bêjin tûjî dikin, Haçdî Şabî jî tûjî dikin, Başûrê Kurdistanê jî dikeve xeterê. Dîsa em bêjin gavak PKK dev jê berde Kurdê mecbûriyê alternatîfekî din bigerin. Ew alternatîfê din jî îro pêva hêzek derkeve ê PKK xerabtir be. Hêla şerva mesela demografî guherîye êdî hewcedariya çiyan jî nîne di nav bajaran da. û em bêjin di nav bajaran da hem kirina şer hem jî ziyandayîn ê bêhtir bibe. Nijadperestiyê de nav milleta da çê dibe. Ji ber ku Tirkiye heyenî niha devleta Tirkiye jî civata Tirkiye jî ji bo ku Kurd devleta Tirkiye hez bikin tu tiştek nekirin. Ama ji bo Kurd ji devleta Tirkiye nefret bikin her tişt kirin. Her tişt kirin. Yo îro niha Kuçak Kur'an can ez wan ew temaşe dikin Kuçak Kur'an'da röportaj dikin. Yo yani yekî xandinên nizane yek em bêjin analfabete dibêje Kurd heqî wan tişte tune Kurd cahirin nizam çi derbarê Kurda da daxive. Ve hatta xuda dibine. Ji ber ku ya ev cesaret Bahçeli dayı, Erdoğan dayı, ev kültüra Türkiye ya lümpen, ya kabadayı, ya mafyayı, evaya bir serdest. Yeki Alman îro ne kadar der bu meseleye kusa bağ ve. Yani avana yekser ser civatı için îro ev mantık ev hiç ne güvere mıxabın ez bêjim. Yani devleta Türk ve gabin ne kadar ve meseleye çareser bike ez bêjim. Ev mesele biçe ê xûnî bibe, ê giran bibe. Yani îro ev kesê li Elî Heybatmanê em bêjin. Dîsa em bêjin Mêrdînê, ew ciwanek dîsa berxwe didin,
سال 2006 8 آمد برخودان آمده آباجر او هانی بیرامن او جوانان ایوی داری نمینن او جوان هینگونه دوی شری همو کچه و قرآن تاقی وی شری وان تاقان زانن روش به اوانا گاوا چک بدن دسته خود یعنی بریارا سیاست دست وان دا حیف وان طولدان اوانا ای زیده تر ببه چاوا پکه که هرگاه میناک نشان دن بیجن پکه که ده انجام برخودان یعنی işkence زندان آمده او برخودان اوانا پکه که هانی ایرو ama pişti veya devlete veya xaraptır işkence kirin. Xaraptır zarar ziyanda ev roj bir roj tücüdüke, roj bir roj tücüdüke herkes edi, her insana ki Kürt hikayete ve heye jibo ve devlete nefret beke. Herkes fırsat de bir buna velleyin ye bir velati tep bekin, xarap bekin. Ev devlet geleci Kurdara deyindare. Geleci gereka ambejin yani özrakı ne kazeteni, afye ne kazeteni, gereka ambejin yani jibo çabejim hey Kürt eğer zarar yani nadın ve devleti evci bisaya PKK'ye ezvej bejim PKK siyasete ısrar bir ihtiyat demeşine İro mesela Ankara bomba baran şey ducara takdim şey bu. Avaya beri xubedan az siviran yetişiyor ya. Vaki ev nişanda PKK ev heza ve hep dahan. Ama Türkiye siviran dukuje. Rojava hem dibinin. Şaradacı hem dibinin. Türkiye bir perva veya dıke. Eğer bersi veya Kürtçi bedin ve vakti teşekküdün derkebe. Yani tespiteki Balkeşe evvel Ahmet mesela tüdübeji tayinkirna kayyum tabi helvesta Kurdan derket. Ev akli devleta Türkiye tüneye mesela manızanın eğer destayının serşaredariyan Kurt ve nefret kina khoyal hember devleta Türkiye zede bikin civan ve derkeve nava kolanan ve şareki nafkayı ile Türkiye naha mesela uğraşa koyamtede ne şareki nafkayı mezindi be millet acizdi be nefretti ki hem ji revebriya Türkiye hem ji devleta Türkiye hem ji alawan hem ji polisi wan mesela akli devleti van tiştana ne kare bide berhev çima veyeki u dizane u serdajı pektine meruf amnake ya beri veya naha devleta Türk yani nexaşe vek miroveki evji nexaşe ketiye xafekeki yani mesela ve meseleyi devleta Türkiye ev vizyona guherin ve guherin tüneye yani tedavi teşhis u tedavi debejin ya ev tüneye ve meseleyi ne karın teşhis bakın bakınca yani carna da fikrince xoxoje detirsin yani ha ev realite heye bedran Türkçe detirsin Kürtçe gerek veya bizandın Kürt veya Haydarni'nin u veya Bakajina'nın hecmara Kürt'da Türkiye zidettire tane Kürt'e bakur hem ne fikrin yani gelen peri Kürt'e hem bir fikrin İro genci 6 milyon 7 milyon Kürt'e ama ya Türk'a 40 milyonu derbastır nave hecmara Türk'a Arabenin embejin Çerkez'in nizam çı gavak ona bir de ali Kurdaj nav derkini yani ev meseleye ki geleki gringe o disa çandu kültüra Kurdan diroka Kurda civaka Kurda xorte Kurd mesela Türk jiko hatına Asya derketine çanda xoji diroka xoji gelen nırxı xoji vekatiyana hatına ki deri nav Faristan'da nav Kurdan'da peşra nav Ruman'da nav Osmaniye'de helyana yani kültüre ki eklektik çekirne ama Kürt hezaran salan ve deri hamu ava Şaristaniya ve Xwarne Sümer Kürt binnem mühime ama Kurda neziki coğrafya Kurda ve Şaristaniya feyde dike Hitit feyde dike Faristan feyde dike Mısır feyde dike Akadan feyde dike yani Kürt Osmaniyanji feyde ditine ve deri de jembeji sistema xo çekirne Romiyan feyde girtine Kürt van hamiyan da hingune yani be hazaran salan tecrübe kirne çiya banya erde xuna hamu herin gundeki be hazaran peyvenin hamu gavir hamu heşine hamu tişt binav kirne evtun ne karibe tekriye zede qutbeki ev civat gavak xu vegere sala 2011 13 hayani 15 medit berxodana hera embejin ba Rojava disembejin hamu deverin Kurdistan'ı devjoya berde hineki rewş baş bu
gelek karsazı Kürt çun Ahmet'i jbo kar bikin. Gelek embejin ji Avrupa'yı çun Turen gerre çekirin. Civan çun Kürdistan, civanı İstanbul'u İzmir'i çun Kürdistan'ı geryan. Unha belki derfet ebin rahat be hamu Kürtxaniye ki İstanbul'e be do xaniye ve ji velatı wî be. Ve demi nabe. Ahmed ve demi em dikarin bibêjin gelo dewleta Tirkiye di projeya xwe ya asîmilasyonê de têk çû bi ser neket ji ber ku rewşa civakî sosyolojîk ya Kurdan dest nade ku asîmile bibin. Dewleta Tirkiye firq kir ku nikare milletê Kurd asîmile bike. Hem ji ber ku nüfus zêde dibe û hem jî zimanê Kurdî gelek bi quwet e. Edebiyata Kurdî heye, kilamên Kurdî heye, çîroka Kurdan heye. Ez bawer dikim rêveberên dewleta Tirkiye pir nedan berhev. Yani hesabı kitabê şaş çêkirin. Ji wan wetirê Kurd pir rehet dikarin asîmile bibin. Ez dibêjim qey ev yek firq kirine, niha dest pê kirine demografiya Kurdistanê diguherînin. Yani dibêjin ya me Kurd asîmile kirin di mesela ziman da jî ev kesên ku kurmancî ji bîr dikin diçin mücadeleya xwe ya ji bo Kurd û Kurdistanê bi zimanê me dikin. Bi Tirkî îja dest pêkirine dikin. Numune PKK wextê ku ava bû hemî xebatê wan bi Tirkî bû. Yani wan jî fehm kiriye ku dî asîmilasyon yani guheran têkbirina kurmancî fêrkirina Tirkî bi tena serê xwe têr nake. Wextê ku demografîk guherîn çê bike ev mümkün e bi ser bikeve belkî çünkü êdî yek ji tişta ku milletekî dike netew coğrafya ji holê radibe. Mesela niha ji 5 paran 2 parê wî Kurd li bajarên cuda ê Tirkiye dijîn. İstanbulê 3 milyon, Antalya, İzmir, Akdeniz, Ege Kurd jî bûne wan deran. Di ser de jî belkî tu yê bibêjî baş e tiş nabe çünkü nüfusa Kurdan zêde ye derkevin jî Kurd li Kurdistanê kiye nabin. Ama ew jî dest pê dikin êdî Tirkiyên cuda ê cîhanê tînin Bakurê Kurdistanê bi cih dikin weke li Tetwanê, derdora Wanê, gelek gundên Tirka ava kirine. Asker û polîsên ku tên Bakurê Kurdistanê bi cih dibin malbatê xwe tîne wê derê ew jî mezin dibin. Niha mesela zewaca Türk û Kurdan dest pê kiriye. Ew bi zanebûn vê siyasetê birêve dibin. Di vê derê de siyaseta guherandina demografiya Kurdistanê wê gelo bi ser keve yan na wekî asîmilasyonê? Ya niha berê ev mesela zewacan ji ez bêjim yani mesela devletê hêvî dikir gavaka Kurd Türk bizewicin êdî her kesê berve Tirkiyetî biçe yani ji ber ku hegemon e otorite ye û ê Tirk bin. Ama em lê dinêrin nekî di nav malbatan da bereva ji wê jî çê dibe. Keçeke Tirk nêzîkî Kurda dibe ya jî xortekî Tirk êdî zavan jî bûkîjan Tirk be awaya berve Kurda tê. Yani hergav tamam zaman Türkiye ama hergav mesele usa evnine usa veki hesap dikirin devleta Türk hesap dikir pek ne dağıtı. Yani jiber veya Kurdaki devci Kurdayatı haber ne de. Ha pır dikare veya beje mesela hava ekmeğe beje beje zaro ki van nivi Kurda nivi Türkiye beje xalu apemi şerri hev dikir. Xazi çene bed beje ama mesele haydare. Evaya bile ev pozisyon bile ji bo devleta Türk ne başe devleta akli faşist ez dibêjim ne başe evana böyle nevi xudan vicdan mı yê bo demokrasiye hewil bidin ev kesana ji bo Türkiye ji bo her milletan jî avantajekin eger lê xwedî derkevin eger nirxê vêya bizanbin ev jî ziyana wê Kurdan re çê nabe. Niha devleta Türk problema bingehîn ya devleta Kurda devleta Türkiye devleta Türk sisteme kava kiriye ne yani mesele haydare ama ne verevi sistemi bu guherine. Cesaret nake. Mesela Van Salih hani Genelkurmay Başkanı Kıvrıkoğlu ya bu orijinal Kıvrıkoğlu. Mesela Türkiye yektiye Avrupa'yı tekrar Erdoğan kır ve vakti ya tiştek samimi gotu bu. Gotu bu em dikarın em dixazın hamut tişti yani meseleyi zuttir bu guherine. Le bila yektiye Avrupa'yı mehelden nafkay. Çima jibo evlehiya me. Jibo evlehiya me. Tiştek pır ciddi bu evaya. Çünkü Türkiye gavak van şartanda dervey Avrupa'ya ji xosere xo ditirsin. Dibêjin ne ki hêzê garantör bira vê garantî bidin me hin tiştan evlehiyê bidin me em ev heşê tirsonek bi wê newê xwe destpêrên nijadperestiyê
بریا زوری دخوازه سردستی خود بردوام بکه ve hele var tabi ne kişi serketin bu ve kanuni hoş perçikandın bu serkeftiri riya mafyayı ber riya uyuşturucu ber riya ihaleyi ber riya embejin parseki be dizi be şeylandım be çidi be beraber ranta politik be hamu bu kartinin o bir havayı dixazın serdest bin ev bile meseleye ki mafyayı bile mesele Kurdan'a perspektif Kurdira alakadere le ya problema Kurda Kurdancı ve vakti de embejin bir vakti xuvala derbastıkın işte bekirdikin Kurda vaki civatı nabejim siyaset medaran bibejim nivîskaran bibêjim, rewşenbîran bibêjim, saziyên sivîlan bibêjim, nizam çik gelek beşivê herin. Civata Kurd her tişt havalê siyasetê kir. û bi vî avayî barê siyasetê ji giran kirin. Tenê wexta dengdayînê, me deng da HDP, me deng da nizam demê, me deng da şeredaciyê, bi vî avayî yan ji wexta protestoyan, yan ji em bêjin xwedî derketina PKK. Ev nebese. Tenê bir riya siyasetê xwe îfadekirina siyasetê Kurd ve hêlêva serketine jîrin şarezana pêşketine. Ama tu aliyê civakî, aliyê pîşeyî, aliyê hunerî, aliyê hostatî, aliyê sazmanî tu vana avan nekî tu nikarî. Civata Kurd, civateke hê berangaz e, hê feqîr e, hê nezan e. Yani dastê mesela evaya hergav devlet bo veya tamam devlet hep ya baştır bu ama devlet tenê ne asoye. Mecye me hişmendiya me neziktayına me bigabe. Cihu be hazaran salan be devlet bu hamu cihane beraberay bu bun civateke küçük bun ama hamu aratandacı filozof bun, zana bun, bankavan bun, karsaz bun, nizam çık bun. O civata xwe hamu devre cihane ki deri benci de çumba hevdü. Yeki cihu embejin ji Avrupa'yı ji Almanya'yı beçe İran'ı naça oteli namine. Dibe meyvaneki cihuî Ahmed hevala Ahmed ji bo ku temaşevanê me jî tevlê sohbetê bibin tu dikarî ewsa bi hevokekî du hevok kin bersiv bidî hevala. Eger Öcalan were parlamentoyê û bu xaze çêkandayîne wê çi bibe? Yani parlamento tenê yani bu xaze çêkandayîne bo vêya ji gereka qanunan derxîne û tiştek me qal kir biryara evlehiyê bide. Biryara evlehiye ya PKK na herkes veyatinin serokê PKK çabın yani militanê PKK çabın mesele evnî ne? Mesele evnî ne? Onatkan hemû devrê her avê mesele evlehiye Kurdaye. Garantiya evlehiye Kurdaye. Devleta parlamentoya Türkiye gereka ve garanti bike. Bo ve garantiye jî Kurd gereka xwe xwarê bixin. Meclisa Türkiye eger ve kanunê derdixine sert çava. û ji bo zimanê Kurdî ji bo çanda Kurdî û ji bo sazmaniya civakî ji gerek qanunê derxine. Lê qanunê çawa derxine vê hêlêva Kurd xwedan biryarên Kurd çi biryarê bidin devletê ji Meclisa Türkiye ji qebûl bike. Bo vêya ji çawe Herêmên Kurdistanê gereka Meclisê Kurdistanê hebin. Ew Meclisê Kurdistanê xwe biryarê bidin û devlet ji vêya qebûl bike. Meclisa Türkiye xwedan vê hêzê ye ez ji vêya dipirsin. Yani tu dibêjî heta ku Öcalan garantî negire ji dewleta Tirkiye wisa bîle sebep banga çekdanînê nake. Pirsekî din heye Ahmed dibe ew qas skêmasiyê me dîplomatîk hene dibe em çima nikarin meselê serrast bikin dîplomatê me dibe li Ewropayê tijîne em bihêzin ew qasa nesla nû jî pêşketiye li Ewropayê ziman dizanin üniversite xwendine çima em nikarin diqada navnetewî de dava xwe bidin naskirin û xwe bidin naskirin pirs ev e. Evaya hinekî girêdayî tercih heye. Eger Kurd bixwazin dikarin bikin gelo dixwazin naxwazin. Ez ji vêya bipirsim. Yani vê hêrêva erê Kurd êdî hemû zimanên Ewropayê zanin li hemû Ewropayê berê salê nodîn nifşê nû hatin ziman nizanibûn gelek pirsgirêkê wan hebûn tenê dikaribûn derketana kuçe û meydana xwe nîşan bidin ama îro de hemû alanda ji hêra akademiyê bigirin ji hêra em bêjin partiyê Ewropayê de hemû partiyê piçûk mezin da endamın xebatkarin tecrübeyê wan jî zanin dîsa em bêjin hêra karva hêra pîşeva hêra hunerva nifşê nû gelek pêşketine ama avana di nav siyasetê de di nav dîplomasiyê de nînin ji ber wêyekî ew dengê hesê wana dernakeve û ji ber wêyekî yani Kurd gavak diplomasiya Kurda gotî eger siyaseta Kurda cuda be diplomasî dikare cuda bixebite.
siyaseta Kurda bir avayı dikare cuda bixebite. Eğer embejin vega ve birya sistemeke demokratik dinav Türkiye'de mesele çaresedi ki goreveti siyaseti diplomasiye redixi asta ve eşkeredi ki ama gavak tu bebeji iddiaya kete cuda hebe ve vakti gori veya tu sazi dezgah abad ki evji hezekedin ravşekedin derdixine hori. O eğer devlet Türkiye bibore devlet Türkiye kıymeti beyanı zanbe ve vakti ev peyvacı öndik maya ebe goherre. Edi bir avayı nameşe. Jiber rewşa koşberiye yek ji milletên ku di qada navnetewî de herî zêde zimanên cuda ê biyanî dizane milletê Kurd e nesla duyem bi milyonan genç ciwanê Kurd hene zimanê biyanî dizanin elbet tenê kemasiyek heye ku neketine nava faaliyetê bikeve nava xebatan mesele çawa tu dibêjî ew ê pêşkeve li gorî we hatina Donald Trump bandorekê çawa li Rojavayê Kurdistanê bike Naha hintişt henin Donald Trump erê hêla Kurdan ve metirçiyek heye ez nizanim Donald Trump ahirê encam xwedan tecrübeye ez vê bêjim niha xwedan tecrübeye cara berê em bêjin zêdetir karsaz bû mesele Rojavayê ji zane û Türkiye jî êdî nas dike ez barim hinekî siyaseta Amerîka fermî ê çawa be veya ê bide berçava lê ez tiştekî din bêjim Türkiye herkes ditirse ya Türkiye mesela disa projama van Türkiye gazeteci Türkiye'nin zan gelek işte dibejin ya van medyada dibejin 2000 pişti vaktaki dibejin Rusya ye bugore Amerika ye Suriye derkeve jiber 2005 şaşan da Irak derkeve Irak peyman çekti edi hele lojistik çenabe ya Amerika başlı Kürdistan'ı biciydi be baragaya kuvvetleri mezentırdık o disa dibejin dev jaberde Amerika vir peva ye aliye Halep'e Laskaya rabçavi bçave Rojava ev psko ev Türkiye'de tersine Amerika na Kıbrıs'e bicibiye Amerika İsrail gavak ve deri bicibe pozisyona Suriye ve gavak yen biviya ve nemeşe gavak Suriye açtı arami çebi ve Kürde Jilaskiya'yı hayani havleri biçin ede havcaları olan Türkiye namine evaya Türkiye'de tersine İro riya Kerkük Musul'e ve nabe ama riya Kerkük banyası ya petrole avaya beri duleyin petrole avanay verben. Petrol Kerkük Musul'e hayan nad ser Türkiye'de şu edi ev vurup eva de ser riya ambejin Arabistan'a Suudi İsrail çetkir edi ser vurra biçe. Yani strateji Türkiye yak Türkiye hasatka beraber jüve diçe. U vana da rola Kurdan heza Kurdan mezintir de be. Henek genç sala 10 sala şunva 1 sala şunva bir fikrin evi cuda be. Edi Trump şey Amerika şey yani Amerika'ya heyi veya Trump'tike. Trump şey böyle nevi veya ebibine mecbure. Yani mesela jeostrateji Türkiye'de rola ve nema nayak Türkiye'de tersine şey evet. Türkiye tür roleke ve jeostratejik ya beri 1 sala 30 sali 7 sali nemaye. Jiberku kutba Sovyeti çu Bereci Türkiye'nin bejin ha pevajo ev heneki heza İslam'a siyasi bakardani ve hele vajen bejin be Türkiye rahan kardıkırın ama iro evji çu edi hateke nu yar Rojava serket İsrailci veradikja Amerikacı hevidare Arabistan'a Suudi naha guerina çedike pevaya varati körfezi ve hele vad için u hamji van Kurdan'a tekli datini başlıyor Kürdistan'ı hiç fenanine be hele va ezve bejim avaya yani boğan hezeke mezine yani onaş Xudan hişbin devletek Xudan stratejiye hamud dünya revadın Kurda peşkeşi Erdoğan bakın biçin haylulu iştara bejim gelek per sene yani biz sedam per sene alaka hevalan geleki başı yek ji persin ku herî zêde têkirin ihtimala serxwebûna Kurdistanê di pêşerojê de xuyat ke ev pirs heye Ez veya bejim tiştektin ha bejim ev havceye na havceye her serxabın tişteki geleki cazibe ama mesela devlete Türkiye iro çıkası serbuxaya hem devlete ki henin çıkası devletin çıkası serbuxane hakikati eğer bir persen yani mamosta ez li Cenevre dijim yani harim beri har devlet mesela mefhuma devlet izletir Giringe dedim civati. Ez civatçıyım abi. Mesela civata Kürt çıkası jirbe. Eğer civat jirbe. Dikare teknoloji bu afirine, dikare devlet çevke, dikare nizam devlet işte çevke.
Kurd gelo bikar min devleteki çebkin û bikar min îdare bikin. Îro niha du devletê Kurda hene. Başûrê Kurdistanê bi awayekî fiîlî devlet e, Rojavayê Kurdistanê bi awayekî fiîlî devlet e û çi qas pêş dadibe. Yani pırs eve Ahmet Pelda yani mümkün e di pêşa rojê de Kurdistanekî serbixe ava bibe. Mesele ne ku hewcê yan ne hewcê. Niha şert û şûrtên îro ê rojhata navîn şerê İsraîlê, hebûna Amerîka li heremê, perçebûna Kurdan ya di nava dewletên dagirker de em nabêjin hewcê ne hewcê. Elbet milletê Kurd bi xwe qirar dide. Mafê her netewî çawa hebe elbet ê Kurda jî heye di nava xwe de qirar bidine. Bi milletê cîran re bijîn ya bi serê xwe bijîn. Ew milletê Kurd bi xwe qirar dide. Herkes di wê qenatê de ye ku demokrasî jî ev e. İnsan milletekî wextê qedera xwe bi xwe tayin bike, biryara xwe jî pêşa roja xwe jî bi xwe dide. Îja ji bo bihevrajiyanê jî biryara Kurdan bi tena serê xwe têr nake. Kurd dikare bêje ez bi Tirkara dijîm. Ama Türk wextê nexwaze. Wextê Türk bibêje defol Kurdistanına git, tu mecburî herî welatê xwe. Welhasil pêdiviya milletan çawa bi îro di vê rewşê de netew dewlet çawa ku an hal dunyayê hukmdar e hê pêvajoya netewên demokratîk hê nehatiye belkî ew ê were. Îja Ez hema bêhna ez bêjim ez pêşa rojê eva rojekî din meriv dikare tenê ser vêya bêjin demeke dirêj biaxive. Ez devleta Kurdistanê dibînim ama ez çend devletan dibînim. Yani ya ku wê herê va mesela ez devletê dibînim ama tenê devletekî nabînim. Çend devletê Kurdayê hebin. Ew ji mixabin problema Kurdayê yani ew ya cuda niqaş bikin. Yani mesele eger devlet be mesela navê Tirkiye çawa ku 100 salan Tirkiye ma eger Türkiye ya îro tu demokratik bikî û navê bikî Kurdistan yani jî navê Tirkiye bikî Mezopotamya bikî Anadolu ew jî dikare bibe dewleta Kurdan. Yani dewleta Kurdan şert e navê bibe Kurdistan. Na ez wana nabêjim. Yani mesela herkes nan mixabin yani mesela nexşeyeke Kurdistanê heye newsa hişê me hemû Kurdan da awaya zîl daye zînde biye û daxwaziya hemû Kurdan jî tiştek ku saye tiştek baş e jî ez xwe jî pê kêfxweş dibim. Dilê min de jî derbas be. Ama yani gavak em realîteyê hinek şert û mercan em binerim berçava tenê Kurdava jî devletbûn jî tenê bi Kurdava girêdayî nîne. Em gavak hêzê cîhanê hemû bidin berçava ê herêmî bidin berçava tenê Kurdistanek mesela devlet niha dixwazin rojhilata navîn perçe bikin û perçe bikin bi vî avayî bimeşînin. Evanan destur nadin Kurdistaneke mezin di nav da çêbe. Hela Kurdistaneke bigêje biherî û mezin çêbe. Yani hem der hûn mindir. Nav xwe jî Kurd em bêjin gelek pirskirekê wan henin. Di vê herê ve ez difikirim. Erê Kurdistanê hebe, Kurdistanê hebin yani navê wan çi dibe bila yani devleta Kurdayê hebe. Navê wan çi dibe bila nexeme devletê Kurdanê hebin. Wisa bêjim. Yani milletê Kurd mecbûr e asayişa xwe, parastina xwe, ekonomiya xwe, her tiştê xwe li gorî xwe eyar bike. Milletên cuda ê di nava Kurdan da dijîn jî kemenetewên cuda elbet sersera serçava qet problem tune. Ew Kurdan tu firqtine dibe em weke Tirkan hekin. Ahmet Felda daxwaza Amerîkayê ji dewleta Tirkiye heye ku bi qesedê re bikeve nava diyalogê yan jî bi rayadarên Rojavayê Kurdistanê re bikeve nava diyalogê pirs ev e. Belê yani evaya xwe rayadaran cihanî ziman rayadarê Rojava cihanî ziman yani tekidî bi Tirkiye re hene ya çawa bêjim Amerîka jî hin tiştan pêşniyar dike pêşkêş dike û di navbera Amerîka di navbera Rojava û Tirkan da jî ez barim gorî vê pêvajoyê hevdîtin heye bi wê nevê yani em wisa dibînin lêberê evaya çi qasî pêş dikeve çi qasî ber ve erêniyê diçe çi qasî gorî hêviyan diçe mixabin vê gavê nexweşiyeke Tirka heye Türk bi tu avayî statûyê qebûl nakin yani daxwaziya Tirka ev e bi awayekî nerm Kurda wê derê jî bêhêz bikin yani nikarin yekser bêjin bira statû rava mesela çend tiştan dikarin bêjin yek dibêjin bira em bêjin bi Esad ra hevdîtina pêk bîne û biben leşkeriya wê derê bikeve destê Esed û dîsan bêjin artêş ya duyemin artêşa azad Türkiye û Suriye Millî Ordusu ew yekna Efrîn dagir kirine îşgal kirine êrişî Kurdan dikin dîsa serê kanî îşgal kirine
bırak Kurdwana re hevkar bin, bir avaya avana jî herêmê Kurda bi cî bibin, hêdî Kurdan bê tesîr bikin. Türkiye ji bi destê wana müdahale bike. Hinekî plana Türkiye ev e yani. Ev e. Pirsekî din jî divê ez bawer nakim ku serok bibêje sîlahan berdin ji ber ku mesele ne tenê Kurdên Bakurê Kurdistanê ye, tam divê dema şer de li Rojhilatê Kurdistanê rewş gelekî ciddî ye. İmkana ku Kurd li wê derê çekdayinin tune ye. Ji ber vê yekê divê banga çekdanînê nakeve serê min. Tu çi yani pirs ji te tipirse. Tu carî daxwaza dev ji çekdanînê nake. Öcalan projeya aştî û aramî ya dinê çêdike. Ji bo vê çi lazim be pergara wê yani bi tevayî difekire. Mesele tenê çekberdan tir derdixin pêş. Mesele çekberdan ne? Öcalan dibêje em sistemeke mesela yani em dixunin salê berê jî em bêjin 2013-15 wê wextê jî hata axaftin. Geleceya jî tê axaftin. Mesela Öcalan da ev e. Dibêje em pergarek wisa çêbikin ku êdî hewcedariya yani hewcedariya PKK çeka bigre wê derê dewam bike nîne. PKK jî vê ya dibêje. Dibêje em yani dilê em bo çi derketine vê derê. Eger doza me bigêje armanca xwe ne hewce em vî van çekan berdam kirin. Ya bo wê ya destpêka axaftinê da ev anî ziman. Şertê Kurda ya yekemîn wekî her kes dibêje zimane, nizam, demokrasiya falan evlehiya Kurda ye. Ev mesela ev jî ispat kir. Yani şaredariya ev sê devrin em bêjin qayyûma datîne. Garantiyeke wê tune ye. Bo ye gerek devleta Türkiye evlehiyê bide. Ha PKK hemû çekê xwe dev jê berde PKK em bêjin belki xwe ev jî bike. Yani fesî jî bike. Evana hemû normalin. Ev hemû normal. Ama wexta PKK bike li Bakurê Kurdistanê gereka 100,000 çawa nihar rojava heye bi 100,000 hêzê evlehiyê hebin. Hêzên xweparastinê hebin. Devlet jî bawayekî hukukî varan nas bike. Mesela minakekê ez bêjim li Iraqê Heşt-i Şabî. Heşt-i Şabî çawa bû hemberî Daişê hêzên milîs xweparastina gel bû. û niha di qanûnê da pênaseyeke wê heye. Devleta Türk yan nêzî vê yan jî gereka statûyekê bide. Niha devleta Sûriye gavak PKK ê rojava re hev bike divê statûya wê derê qebûl bike. Mesela tiştek hate niqaşkirin ev jî tiştek bi maqûl e. Em bêjin leşkeriya Sûriye çend e? 3 ordîne. Ordiya 3 emîn jî bila ya rojava be. Türkiye na 7 ordîne. Ordiya em bêjin merkeza wê Malatya, merkeza wê em bêjin Amedê. Bila ona em bêjin Kurd Türk bin bi tevayî. Konsepteke ha nebe nabe. Gereka ha destpêkê de belki nebe ama gereka ew rê vekirî be. Emniyet Müdürlüğü Amedê gereka kesekî Kurdistanê be. Bu dîsa em bêjin Türkiye gereka kanûnê ev yerel yönetimler yasası bêjin ya Avrupa yerel yönetimler. Herkes ev sana şaretlerin usaya na gereka valî derkevin valî biçin hukmê wê derê şaredar e. Ev şaredar bi erkê xwe evlehiya wê derê parastina wê derê dadgehiya wê derê adalet wê derê hemû ew wê derê kanûnê wê derê herêmî ew şaredariya yetkî wê hene vana organize dike. Eger evana tiştekî habin wî wextê hewcedariya PKK tune yani êdî em ê bêjin PKK mazoşîstan ba derketiya xwe ra çi pê çeka dirize ji ber ku her çi doz wê dike bawayekî hatiye cî. Evana nebin herêmin Kurdistanê hene. Saziya vana datîne. Mesela ew hevdîtina ew jî navê çê ya Dolmabahçe deklaran veya ifade dike. Dibêje bir riya demokratîk ava bike. Riya şer da hûn karin hevdî bikujin. Mesele tenê Bakur be Ahmet Kelda. Mesele de tenê Bakur be rast e. Zehmet be jî demokrasiya li Tirkiye dikare çare bîne. Ama mesele Rojhilatê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê yani anha Rojavayê Kurdistanê tu çekdayînî emrê Kurdan 24 saat jî nakişîne. Qirawan wê were. Li Rojavayê Kurdistanê jî wisa Rojhilatê Kurdistanê jî eger şer çêbe Kurd mecbûrin çek bigirin. Ya ewa rexistineke dine ewa jî organizasyoneke dine yani Kurd tu dev jî tiştekî ber nadin. Kurd heyan doza wana şer ama mesele devlet Tirkiye dibêje tu li Kudra Kurdistanê çek bigirî destê xwe ew dibêjin ji ber ku tesîra Öcalan heye li ser van rêxistinan
otomatikman hemî rêxistinên derdora PKK'ne ev ê sîlah digirin. Yani tu li Çînê jî rêxistinekî çekdarî ava bikî ew ê bêjin bandora Öcalan li ser wan heye vana rêxistinê Öcalan e gerek Öcalan bang li wan jî bike. Yani mirov filozof be û tesîra paradigmaya mirovan li ser heremên cudayê cîhanê hebe otomatikman hemî girê din te. Yani Öcalan edi ve hele var embejin çoğu gelek filozofyan siyasetmedar hele bir ideolojik politik embejin siyaset ona cihani bela bu edi evci mesela na Kürt efekta Kurda çoğu vaktaki İspanya'ya embejin şerrina kuvvetleri bo mirovahi mihengek bu işte embejin Vietnam bo mirovahi mihengek bu Filistin bo mirovahi mihengek bu nahiç tevgeri Öcalanist bir avayının yani. Yani böyle nevi ilham edildi cihani o bimeşe yani devje evi berde PKK Kurda berde Roj Bey embejin Tamil Cardan xurrey bxe ser fikriyat Öcalan xurrey bxe o bibeje çoğu vaktaki medgo embejin Maoist nizam çeçi ona navana da Öcalan isterdi Kevin. Gavak reksina çevikin Türkiye müdahale var mı baba? Yani evre bu işte kezbe beş. Bu yani veya Türk Kürt biboren Kürt ji sînorê Tirka derbastır bu ne? Yani tenê hêra ev va nabêjim yani tenê PKK wêya jî nabêjim. Rojava, Başûr yani hêza xwe, dîplomasiya xwe, aboriya xwe, civata xwe, hejmara nüfusa xwe Türkan derbastır bu ne? Gereka Kürt veya Haydar bibin gorê vê siyasetê bikin. Gorê vê xwe bawer bibin gelek tişta dikarin bikin. Xwe çi mecburî Tirka dikin? Tirkê çi bidin? Yani ya problema Kurdan nexaşa Kurdan hey bendi Türkana Türkiye tişteki bide. Ya Kurd bela ava bakın Türkiye hukukpey tabi ye bedete. İro Türka mesela devlet kanala televizyonu vekir. İro ya HDP vedekin mecburen Kurd serkeftana Kurda ejber ve ne karın rey begirin. Rew rebazê mirovan bi ser bike ve merût kare bibe ilham bibe numune ji bo milletên din. Ahmed Pelda min destpêka bernamê de jî bahs kir rojnamegerên Tirkiye siyasetmedarê wan tem hemî yê tenê pirsekî ji hev û din dikin. Dibêjin gelo Trump wê hêzên xwe ji Rojava vekişîne çima dikevin nava hewldanekî wisa? Çima bi îsrar dixwazin Amerîka hêzê xwe ji Sûriyê derxe? Yani hêzê xwe derxe tu çi bikî? Yani tu qera vî milletî bînî? Yani tu çi dixwazî ji vî milletî? Îja pirs jî ji te tên kirin dibêjin Trump çima Erdogan bi hatina Trump ew qas kêfxweş e. Yani dibê gelo hintiş bihîstine ku Trump wê li gorî dilê wan tevgere. Gelo dostaniyekî taybet heye di navbera wan de li hemberî Kurdan. Nawene. Ya niha bi rastî Erdogan mervekî nexaş e. Yani diyez naxazim veya bêjim çima xwara kire rik kompleks en veya zanîn siyasetê de gavek yek eksî wê hebe Erdogan jê nefret dike. Geri nekir Biden terminek ne dav yani hevditinek peyrak nehanî. Bawayekî fermî awya davet nekir. Tenê kurîsa da ver û vir çend deqa em bêjin merhebatiyek tay. Ev ya wê re biyer rikek biyer nexaşiyek Erdogan ve hêrê ba em zanin nedî. Nefret dike tiştî. Boya gerek demokrat neyine? Tu soza xwe demokrat derbas nekir. Trump telefonu ama Trump jêra gêjî got di dîroka cîhanê de dîplomasiyê de liderekî ev qasî heqaret kiriye. Tu minakekî di dîroka cîhanê de tune ye. Ev yek. Ya duyemîn Türkiye darbeya herî mezin dema Trump da xar. Dema Trump da xar. Çawa em bêjin wexta Türkiye çû ev silah kirin Rusyayê füze kirin Trump ji çekê F-35 kişand. ev teyarevê proje Türkiye ortağı ve jêra nego gêjo jêra got ahmeq tiştekî din dîsa kir Trump got Erdoğan çi kir tehdit kir got eger tu êrişî Kurda bikî ez ekonomiya te têk bibim ekonomiya Türkiye devîne xwe nagire ev çawa bû Amerikayê devjê kişand tiştekî din lêbiner erê Trump belkî bi rêya Trump da ev çêbû navê çi Serêkanî û girê sor ketin destê Türkiye ama çi bû vê meselê de Rusya jî Amerika jî bawayekî hukukî bûne garantorê wê herêmê ev meseleyê hukukî hiç nayîne rojevê na mesela hin kes dibêjin ya Amerikayê derkeve dernekeve
Ya ama adi leşkeri lediğin Türk mantıkı Erdoğan lediğin ya kanun prensibine ama Erdoğan ve dere tişek Hunan diye Amerika'yı beje gore kanuni em garantörü bir meselene ve harime de garaka garantörü bu garantörü hem bilminin rgabeji bekçi hera o Trump eğer destekariye bile İsrail'i ku satıyor yani mecbur eji ve vakti böyle nevi gerek destekariye bile Kurdajı. Yani dem parti çima Böyle Trump piroz nekiri avi mi ne bistiye yani belki piroz kiri haya mejetine zanım. No tuştek kusan ne mümkün ama belki kasmana belki ihmal kırne yani bekçiye kır ama Rojava me kavayt prensip cudaye. ne mümkün. Mesele ne ev? Rojava me pir cudaye. Evet, proje cüdayı. Ez dibêjim bese Ehmed Pelda te pir baş kir te bersiv da hevalan. Heval jî tevlê nîqaşa bûn. Ev jî sistemekî nû ye. Cara yekêm ez bi te re diceribînim. Heval wisa pirsê xwe dikin tu bersiv didî. Doh me xwestem biceribîne me pir em bi ser neketin. Ama merû dem bi dem tiştî wisa bike xweş e. Ez dixwazim hevala tevlê nîqaşê bikim. Ji ber ku pirsên ew dikim belkî ji min neyê. Tamam. Hevan ve etkilerim tişek jwar rica bikim. Na Hoş mu Ahmet Pelda rupelaviye YouTube heye biçin serve derêjî bibin abone em bikaribin wê rupelê jî hinek aktif bikin derbixin pêş ama tenê bi sozekî û bi şertekî ku ev kanal jî temamî kurmancî be. Eger em bibin abone û sibê du sibê û Tirkî weşana xwe bidomîne em hema jê derkevin jê birevin. Na yani bila bezanin eri salana beri du Türkiye'min Kurdi derket Türkiye derketin amana ve vakti salin nodim bu yani evhabatemin bu encam ancak pişta encamdan hani ki pera embejin kemeli nizam çumun çabun li pişti 2000 verva xabatemin nivisimin bin gehin hamu Kurdine duxuş zani Stek TV'da jî bername aburi heye tekane bername ka aburiye bi salana devam dike o terminolojiye Kurdische konuşuyor. Rojava JD'di, üniversite Rojava cem dersi edin. Evvederi cem nivisime derbası evedibin, peşkeşime derbası nivis adıbın. Peyderpey Pürtükeme Kurdiye, Aboriye, Duruki, Edebici, ye derkem yani hendik ma bu sabbeşim. Bu ve nahvce emberi xucal edin zaman Türkiye nizam çeçe ancak ma Kurdi xu germ kediye keyfhaşın birastı yani hera rahici az rahat bim zelal dibim keyfhaş dibim merv zamanı xu bak ve hera deruni vajı psikolojik vajı merv rahat be yani avaya bu hamu insan ez Kurdi hatim dünü Kurdiş mezun bum pişta Türkiye zamanı dinhim bum Türkiye'min hani daha hoş çıktı Türkiye'min İngilizce mi hoş çıktı jiber ko az İngilizce piştayım bum Almanya İngilizce mi ne ki Almanya hoş çıktı jiber ko az Almanya daha pişta him bum ama Kürdiyanın ser hamyan raya. Gelek başe. Gelek başe. Ahmet Hera Pelda deruni ha hera Nana raste. istiyari var. Baş tu Dve em de sazî xwedî derkeve. jî hev bibînim. Min ez şemî yekşemî diçim saziyê nava heftê de eger tu biçî wê derê firsenda ku em hev bibînin tune ama dawiya heftê eger tu werî pir bi kêfxweşî em hev dibînin. Ehmed Pelda mala te ya ve her hebî. Spas serçava. Ajî Hevan û xatirê hemû we beştavan temaşakar. Spas dikim. hevan û xatirê we hûn çi dikin bikin ji kerema xwe re bila bede û be ji bîr nekin vîdeoya min vîdeoya min ku vê serê sibê min weşandiye besê hozat ji kerema xwe re godar bikin derbixin pêş ku bila dengê wê hinekî bilindtir bibe xweş e wû. Dem baş silav.